Bajê. Navê Nûra derneket o. Yalla. Nûra Elî Ehmed. Heciyê agir dêşi êş wilo heyî. Xwedê rastî wa. Wilo êş wilo. Yaw wel. Tamam em ê yek bisêşt. Yaw gêrî. Kavokê te nerm in. Wala nerm in. Ez navê min Doktor Mihemed Nûr Mûselî, ez exisayî daxiliyê me, ez endamê Heyva Sorê Kurdî me. Destpêkê de ana di van her du meha de, di meha hefta de û di meha heşta de ro gelkî dijwar e. Û em teb'an em nesaiha dewmen didin heya nexweşê menî ku li vir bin jî em nesaiha didin wana ku hayê wan ji rokê hebe. Di her du heyva tenê de bêtir rok dijwar e û jê pê ve te nexweşî nadire hindik yanî. Bêtir li ser kê tebiqe ev nexweşiyana bêtir kî kesê ku tên. Ev kesê ku tên bêtir ê riyadî in, ev ê ku futbolê dilîzin, ev ê ku bi ser lê dilîzin, ev kesê umal in, ê şivan in. Şivan te dî li ber pez in saetkê û du saeta û sê saeta dimîne xort e, bala xwe nade tişkî germ bi ne germ bi bala xwe nade. Îca ev kesana tev bêtir evana bêtir ew muerred in. Kesin hene di mehê havînê di meha 70 û heya destpêka niha de ew jî dirin dirin xwe ser avê dirin ser behrê. Ew jî gelkî di wê fetrê de li ber rokê dimînin. Taban di vê dua fetra de fetra ji saet 11 heya saet sisê divê li ber rokê miro nemînî wê çaxê. Wê çaxê rok gelkî dijwar dijwarbûna rokê di wî wextî de yî. Îca em dixwazin meselen em em yanî em dewmen em ji war dibêjin ino di vê fetrê de divê hûn nerin li ber rokê bigerin. Bêtir te'del kê tê? Te'de bêtir nexweşê ê sukerî tê, kesê ku şekir bi ware be, ê ku daxt bi ware be, zarokê biçûçik menaeta wan kêm e, evana bêtir te'del wa tên. Îca em ê binerin meselen anaka çi bi nexweş tê mesela wexta ku ro gelek lê dixîne wecihê wî sor dibe, serî wî dêşe, nexweşên hene vedirişin, nexweşên hene tişfaf war çêdibe, tişfaf war çêdibe zuha dibin. Zuha dibin ev kesana teb'an divê bê neqilandin herin misteşfê. Bes berî ku herin misteşfê îs'afatên ewelî hene divê li kîjan cihî bi milet li ku nexweşkî wilo bibînin alîkariyê pê bikin. Ewelen divê ku meselen vî vî nexweşî Bibin ber sîkê deynin. Li ber sîkê deynin. Piştî li ber sîkê deynin divê li ber sîkê bi piştî wê îca çekê wî meselen çekê wî gelek lê bin bala çekê wî jê bikin bes tiştê ê daxilî bihêlin ê qutniyatê daxilî bihêlin. Dûra xetwa sisya divê jêr kemadata çê bi kemadatê cemidîne avê ava cemidî yê hego hebe bûz hebe hîn çêtir wê deynin ser aniya wî wê deynin bin bin çengê wî wê deynin ser nigê wî ji bo herarta wî dakeve. Ê sisya jê meselen îca wê bineqilîn misteşfê nexweşê ku gelkî haleta wî îtirarî bû te'ban bi divê ku here misteşfê îca evana bû nîzamekî din em wê çaxê nîzama sîromata ji war tebiqîn em dermana di wan em xafîdat herara em didin wana em va tişta di wana. Wê çilo wê çilo nexweş meselen xwe biparizîn ji rokê meselen. Parizbûna a a rokê meselen divê ewel şî nexweş li xwe miqate be. Di fetra nîro de ji saet ji saet 11 heya sisê divê hayê wî jî rokê hebe. Divê heya jê bê meselen li ber siyê me şegusîk hebe. Di dojê meselen divê şemsîk pê re be ew şemsiya hanî wî ya ji rokê biparizîne. Sisê jê krêmatê şemsî hene, bêtir krêmata datînin. Çar jê, çar jê divê nexweş meselen bêtir sewaila vexwe. Avê gelkî vexwe, divê esîrê vexwe, divê fêkî bixwe, xudra bixwe, şînayî bixwe. Temam. Di ber vê germê de, di ber vê germê de yanî him gelek cara ishalat wan çêdibin, nexweş tesemumata dikevin. Dibe him, dibe him derba rokê û him jî dibe, dibe çi? Dibe tesemumatê ê xîzaî. Leenno di rokê de, di ber rokê gelek xudrawat mesela xera dibin. Te nas kir çawa fêkî xera dibe. Îca nexweş nexweş dikevin. Him nava wan dir, him vedirşe, him heraret heye, him ser êş heye. Ewaya îca dibe çi? Dibe nîzama a misteşfê. Dibe nîzama a misteşfê. Nexweşî nav zaroka de gelkî niha pir nav zaroka de em dibêjin bînin şewbe, şewbe biçekî nav zaroka de û wekî dî jî îltîhabatê rovî ma roviya cem zaroka gelkî hene û kurm. Gelek zarok em bînin niha nisbeta gelkî kurman e xaseten vê mentîqa ku em vê de em mistewsefe kiriye gelkî tê de heye. Tedî rastî niha gelkî dinya germ e. Em dibêjin wekî îltîhab el exleb ewlak îltîhabatê veyrûsî ne. Zarok gelkî tên verêşandinê û zikê wa diçê û biçek herareteke sifik e, zarok ziwa dibin û ya dî dinê jî ê şobê me şobê a marûf e yanî zarok heraretê ser wa bi hevla wa diherikê exlebê wa nakê ji ava cemdî ma cemidî a. Em gelkî ser wa direkizênin û em dibêjin ehl daîmin pêçana zêde nepêçin. Ber xurfe hînik bê ji zaroka re yanî dibên dê tên pêçanê. Û zarokê bêje lazim keyf ne pê xistî bê, me rohake, dinya germ e, na ber xurfe hînik bê, ber av sewa li avê gilkî bidin zarokê, ava xaseten ev gotî ne ava şêrîn, ava adî, ava mueqem yanî ber bidin zaroka û pêçana zêde jî ber nepêçin. A berî lo zarok vekirî bi çekî dinya hînik bê, ne gilkî cemidî û ne gilkî germ jî yanî a. Wekî dî jî zarokê ji xwe ê mezin, ber zarokê mezin yanî ew ku ji xwe zarok û çi şara ma şara dilîzin jî, Ber dema nîr û ber tavka dijwar nelîzin. Û gelek zarok tên, em dibêjin wek derbit şems, zarok tên tavik li wa dê, rok li wa dê, zarok dewixin, dikevin, ziwa dibin, verîşin, îshal bar çêdibe, ev qas eradê wan e. Bêje yufedel zarok daymen dema hînkayiyê derkevin, dema danê esrê hînkayiyê derkevin. Ya ema berê sibaha sibaha zû jî, miskîn wela sibaha zû jî dîsa tavik dijwar e yanî.